Li ser civînên roja sê ya gera hefteyê Komîta Biçûkkiriya Destûra Sûriyê me mêvendariya SNS Doktor Mihemed Cum'an kiriye. Doktor dem baş beriya hemû tiştekî dixwazim tê pêşveçûnên ku mijarê tê de hatine gotûbêjkirin bi taybetî em ê ji civaka sivîl dest pê bikin ku jimareyek kes tê de Hin daxwaz kirine hîna ji daxwazên rejêma Esed tundtir in. Ti çawa şirove dikê û eger heye ku ev pêşniyar werine guhartin û hêvî heye ku aliyekî ev pêşniyar kiribin rêkeftin gel werê kirin? Roj baş û dema we baş û tema û guhdarên we. Gelek spas. Yanî bi rastî we eva pêşgotina ku te xwend û got bi rastî diyar dike ku yanî tiştê her balkêş ku civata sivîl ew pêşneyar kirine, ew pêşniyarê te niha behs kirin ku bi rastî diyar dike ku tu hêvî Tu tiştekî yanî baweriya me ra pê hebe ku pêşeroja Sûriyê wê bi civateke demokrat be ya daxwaziyên xwe guhertinê di vî welatî de çê bikin, diyar dike ku ji civata sivîl yanî ku niha ji rejîm helbet diyarê xwe nêrandinê xwe diyar in ê muaredê Gelek ji wan ew jî diyar in. Lê ku civata sivîl be bi rastî jî ti hêvî tê de xuya nake û baweriya me re her zeîf dike ku va welata wê ber bi demokrasî û û pêşketineke alî qanûnî, destûrî wê pêşva lê keve. Ti hêviyên min tê de na. Baş e doktor, Desteya Danûstandkara Sûriyê wê ji aliyê xwe ve jimareyek pêşniyar kirine. Lê dixwazim bême ser yên civaka sivîl ku me ji wê dest pê bikir. Dema ku dibêjin ev dewletê Komara Erebî ya Sûriyê bê, Erûbe nasnameya rewşenbîrî û dîrokî ya Sûriyê ye. Komara Erebî Erebî ya Sûrî beşek e ji wetan Erebî û gelê wê ji welatê Ereben. Erûbe jêdera rewşenbîrî ye. Sûriye dewleteke demokrasî ye. Zimanê serekî li Sûriyê zimanê erebî ye. Baş e, ev tiştê ku hatine pêşniyarkirin çi tiştekî civakî li ber çav girtiye, çi tiştekî li ber çav girtî tê de heye di va pêşniyaran de? Bi baweriya min niha helbet yanî niha meriyê helbet hêviya milet heye ku hebû ez baweriya min heta rojê îro ku Ev pêşniyarîne werin pêşkêşkirin ji her sê aliya de wekî te got jî ku kanibe Yeketiya Netewan jî yanî pîroz bike û destek bike û ku kanibin şekl û pêşeroja vî welatî bi rengekî nû were qebûlkirin. Niha tiştê ku merî bi rastî jê ditirsê ku helbet wextê ku hemû teref Ku îro va pêşneyerana bi rengekî şofînî, unsurî, qewmî vî rengî diyar bikin, helbet ku were qebûlkirin, rastî ev wekî dibêje ku bi rengê yanî kambaxê hîn di wir de xuya dike ku Yeketiya Netewe helbet wê dawî qebûl bike ji ber hemû terefan, yanî mumesîliyê her sê terefan jî ew xwestine. Lê ku alî ku gelo vir de ez bime serê rejêma Esed yanî rejêma Esed behsa em bêjin rimûz sumbulên Sûriyê sumbulên dewletê ku dike li gorî ku rejêm dibêje yanî pênc tişt nivîsîne ku nabê destkarî tê de were kirin yek ji we ala wê nake weke çawa niha ala rejêma Sûriyê ya berê weke xwe bimênê sirûda dîsa Humat Diyar Selamun Aleykum heman bibe sirûda niştîmanî ya Sûriyê. Zimanê erebî zimanê fermî bê Komara Sûriyê, Erebiya Sûriyê, leyreya Sûrî heman dirav bê ji bo komarê. Logoya Sûriyê jî, logoya bijin Komara Erebiya Sûriyê heman logoya berê yanî tiştekî ku beriya şoreşê jî heman ew logo ew simbuloke ku rijin bijê li Sûriyê hebûn. Rijêmeke bi vî awayî Pêşniyara dike û nabê ev pêşniyarê werine guhartin jî. Baş e, di vir de rejîm heta çi radeyekê astengiyan li pêşiya Komîteya Destûrî durist dike? Yanî niha. Helbet baweriya me helbet wiha astengiya datîne yanî bo çûnê xwe datîne. Tiştê ku pê bawer dike datîne, dibêje yanî û li ser sekiniye. Tu tawiz jî tu tiştê pê bawer dike daneketiye jê. Yanî wekî ew pênc nuqtana te gotin helbet eynî wekî ê berê ne û ku her wiha wekî te got nuqta a pênca jî urûbe dibe Zimanê resmî û bêje tedî wî hedarî cami û her wiha yanî tê hêvî bi qenaeta min ew bi xwe ne astengî ye ew bîr û bawerê xwe datînê û dibêje û li ser sekinê û danakeve jê. Muareda ku mera hêvî dikir helbet hinek jê ku belkî li pêşiyê rawestibin na na ew ê gotiye yanî wekî yek jê serokê delegasyona a Hadil Hadil Behra yanî dibê me ew aşkere mêr dibêje em tiştê ku mutefeq bûn li ser ew tiştê ku bawer bûn li ser em dîsa niha em wilo dibînin û diyar e razî ne yanî ti hêvî guhertin Îro guhertina rewş piştî mixabin piştî werqas malwêranî şehîd ev werqas xelk ji welatê xwe derketin derbiderî bûn diyar e tu guhertin yanî muarede a mezin ku muarede jî tu tu gav ne Pêş de neavêtin, tiştekî di diyar nekirin. Ha ku derketana tiştekî din li dijî rejîma bisekinena wê hêvî heba. Doktor Mihemed, ev rimûzên ku rejîma Esed bêje nabê destkarî were kirin. Ji aliyê xwe ve şande danûstandkara Sûriyê pêşniyar kiriye ku ev rimûz eger perlemanek piştî ku perleman li Sûriyê were hilbijardin, piştî hilbijardina şefaf di bin çavdêriya Netewên Yekgirtî de tevaya Sûriyan tê de deng bidê, bila wî wextî ew biryarê derbarê va rimûze de bidê. Ev yek ya duê jî yek ji endamên komîteya piçûkkiriya destûr dibêje, Civaka Sivîl û Rejêma Esed û Desteya Danûstandkara Sûriyê hemû yek nerînin derbarê ku zimanê erebî zimanê fermî Yê Komara Erebiya Sûriyê bê eyn vir de helwêst çawa tê şirovekirin ev razîbûn em bêjin bê wan mercan dikê çê? Niha baweriya min niha tiştê ku îro bi hev gên helbet vê yeketiya netewan kê ser razî bibe. Ew alîk. Dûra pişt re hilbijartin. Yanî hilbijartinê ku îro pişt re pêk werin diyar e ku yanî netîce bêlî ne ji ber ku tu tiştekî eva komîtana qiyada him rejîm him muarada civaka sivîl ku li ser bisekiniyana hêvî ne pêşketin ne guhertin ne diyar bikin ji vî miletî me ra hêvî dikir ku hilbijartin jî helbet wê wê de herin yanî Tiştê aşkere ku merî bêlî ye ku milet helbet wextê qiyada xwe tiştne bi mentiq, guhertin, bîr û bawer li gorî rewşa Sûrî îro piştî wiqa vî şeriyê dirêj û malwêranî ku tiştek pêşkêşî milet bikin hilbijartina de hêvî çêdibe ku milet deng bide û guhertinê were got. Lê îro mewqifê vana kesî ti diyar nekiriye. Ti hêvî di di hêviya we baweriya me ku wilo here ti hêvî jî di întîxabata de diyar bikin û wê guhertine guhertine baweriya min wê tune be ye û wê tiştek ew ê nede. Ji ber wê hewî jî ez bînim Ebas biyê rastî jî seqafeta unsirî ye, şofînî ye û ji hev di qut nabe û diyar e ku bi rastî wekî dibê Îlga el axer, yanî kesî din, bîr û baweriyê din, miletê din di Sûriyê de wê tu ciyê xwe negirê. Tevgera siyasî îro, ez dixwazim vê jî zêde bikim, ino îro tê xwestin ji tevgera siyasî kurdî li Sûriyê ku mewqifekî xwe yê diyar, qewîn, bêli bike, aşkere gorî daxwaz û hêviyên vî miletî ku kanibin him yeketiya xwe Kanibin pêk bînin û kanibin li dijî va tiştê îro ku tê elankirin û bi hevdir re him rejîm û muarede pê re ku vî tiştî diyar dikin û pêşkêşî dîniye dikin û yeketiya netewa dikin, dibê mewqifê xwe baş, zelal. Îro di vê wextê de ve dewreke demeke gelek hesas de dibê bêle bikin diyar bikin. Baş e doktor li vê dirê di dema ku her sê alî li ser wê çendê em bêjin yek nerînin ku zimanê erebî zimanê fermî bê di temamiya wê de dibêje piştî dibêje û gotûbêjî derbarê parastina zimanên din yê pêkhatên din werê kirin. Yanî tu hêviyek tê de nehiştin ku yek ji wan zimana bibe zimanê fermî. Zimanê duê ku çawa niha li Iraqê heye zimanê erebî fermî ye û zimanê kurdî fermî ye. Yanî di vir de ka mafê pêkhateyan parastina we, ka zimanê kurdî kurd di va pêşniyara de cihê wa bû çi? Niha helbet di dinyê li hemû dera de wextê ku tu distûrekê Yanî destûr helbet dibe wekî dayika qanûnan. Ku tu tê de diyar nekî, gotine gotineke wilo am û ne diyar û ew, ev ti caran ti mafî diyar nake. Luga li erebiyê wextê bû luga reîsî û luga welat û luga resmî û a qanûnan û a milet û mekteba, Te ti mecal nede. Lê vê carê li zimanî din bê ku tu nav bikî, bê ku tu qanûnê te heq pê dî, eva bi rastî tê sewiya ku tu bi rastî îtîraf nakî, tu qebûl nakî, tu tu ehemiyetê nadê kî û li hemû va welatê din hîn wekî yanî li her derê Tenê ku eger merî Iraqê ji nav derxe îro li welatê din eynî şekle tu guhertin çê nebîye. Bi carê zimanê ziman tenê jî ne ku mafê vî miletî, miletê Kurd yanî tu tu wê ehemiyê, tu wê cî, tu wî heqî tu nadê kê. Tu heqêkê xwe yî qanûnî nastînê. Yanî li dinyê giş helbet ku milet pir bin tecrube hene gelek welatan Di qanûnê de alî resmî heqê xwe yî resmî, mekteban, televîzyonan, dewairê resmî yanî heta dereceyê ku îdara xwe li gorî nasnama xwe û zimanê xwe di wir de zimanekî resmî menatiqê xwe de be jî yanî kanibe wilo çê bibe bi zimanekî resmî be lê di vê pêşniyariyê wan de ku tiştê îro tên diyar dikin bi rastî jî ku wî mafî nadine zimanê kurdî, wî heqî nadine zimanê kurdî ke wekî belkî yanî merî bê belkî helbet ne diyar e jî ne ekîd e ku mafê kursa bidin, mafê ku kanibin menatiqê xwe biaxivin yanî eweya wextê axaftin ku te dîsa nekire rengekî qanûnî ew jî ti daman tê de diyar nake. Baş e doktor em bêne ser Halwêsta Netewên Yekgirtî yanî eva heftemîn ger e û heta weke niha tu pêşketinên berçav çênebûne di vê derbarê de, her kes li ser pêşniyarên xwe rij de. Yanî dema ku mafê pêkhateyan were piştguhê xistin yan ku karê wê her paşkeve karê Komîteya Destûrî çi ji Netewên Yekgirtî, civaka navdewletî tê xwestin heta ku bikaribin karê vê komîteyê berev pêş ve bibin. Niha Yeketiya Netewan helbet îro mantiqê va dewletan yanî em bêjin exlebî îro dewletê Ewropî ew tiştekî ser te ferz nakin. Ew dibêjin fermo me komîte çêkirine bi îxtiyare we miletê wê ê ku xwedan hêz in îro di Sûriyê de li vê derê ne minaqeşe bikin û tiştê ku hûn li ser îtîfaq bikin em bi we re ne. Û diyar e ku netîce baweriya min wê ew e tişta îro ku ew pêşniyar dike wê Yeketiya Netewan li ser razî bibe. Lê ew guhertin nikanin îro mixabin me re dixwest ku tiştek ji ber di gelek welata de bere tecrubê dîrokî hene ku şer bû lê Yeketiya Netewan tedexul kir û tişt ne ferz kirin. Lê li Sûriyê îro ev tişt çê nabe ji ber sîraekî Li ser Sûriyê heye gelek dewletê dinyê şer dikine naxwazin çareseriyake bînin baştir ku her kes milet razî bibe û mafê wan pê din. Diyar e ev pê ev ev pêşketin çê nebû û çê nabe jî. Gelek spas ji bo Doktor Mihemed Cum'an Yasanasê Kurd ku tu min re bûyî. Gelek spas.